من نام نوشیروانە وی دیرۆک دروست کرد دیرۆک نویسا و بوو بە دیرۆک نەوشێران مستەفا من لە سەرکردەیەکی شۆڕەشگیر بەژ بۆ سەرکردەیەکی ڕیفرۆم خواست ji fermandeyekê cengawer ve ji bo serkirdayetîkirina mezintirîn tevgera siyasî û sivîl li Herêma Kurdistanê. Herçenda jiyana siyasiya wî tijî bû ji hevrazûnê şêviyan û li wêzgehên cudayên jiyana siyasî de ezmûna endametê li çar hezbên siyasiyên cuda hebû lê weke alîgir û kesên nizîkên wî dibêjin. Ji wê rojê ve xebata siyasî dest pê kirî heya dawiya jiyana xwe wefadar bûye buwan hizr û bawerên ku her li destpêkê ve ji pêxemetûyê de xebat kirî. Newçîran Mustafa li sala 1944 li taxê serşeqama Silêmaniyê ji dayîk bûye. Li destpêka şestên sadeya derbasbûyî têkel bi siyasetê bûye û yekemîn wêzgehê jiyana siyasî jî di nava Yekîtiya Qutabiyên Kurdistanê de bûye û li salên 1963 an 1964 de endamê Sekreteriyetiya Yekîtiya Qutabiyan bûye. Sala 1967 Kolîja Zanistên Siyasî li Bexda temam kiriye. Her li wê salê jî de bûye endamê Partiya Demokrata Kurdistanê û digel balê mekteba siyasî bûye. Sala 1969 da digel çend hevalekên xwe govara rizgarî derkiriye ku bi govara Marksiyê mawiyan berniyaz bû. Piştî wêkê li destpêka hefteyan da balê mekteba siyasiya partî û balê Mustafa Barzanî hevdû girtin. Li sala 1972 da Newşêran Mustafa û hevalên wî Komala Ranjderên Kurdistanê damezran. Her duê salê jî da bi sedemên metirsiyên ser jiyana wî diçe nemsa û li wê xwendina masterê li yasayên nêvdewletî temam diket. Sala 1975 di demekî de li nemsa mijûlî xwendina doktorayê bûye. Ji bo damezrandina Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê vegeriya Sûriya û dûra jî vegeriya Çiyayên Kurdistanê. Piştî vegeriyanê jî ji alêkî ve sekreterê Komala Ranjderan bûye û ji alêkê din ve cêgirê sekreterê giştî Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê bû. Li gorî hindek ji jêderên dîrokî erçenda Newşêran Mustafa kesê duhemê Yekîtî bûye. Lê dikiryar da heya demê serheldanê îdaredana Yekîtî û serkirdayetîkirina şerê çekdarî Yekîtî li milê wî bûye. Lê serheldan 1991 da rolê giring dîtine bi awayekî ku alîgirên wî bi endaziyarê serheldanê dadinin. Herçenda Newşêran Mustafa heya wî çaxî di nava Yekîtiyê da bû. Kesê duhemê wê hizbê bû. Lê li hindek qonaxan da rolê opozisyonê hebûye di nav xwe ya hizbê da. Sala 2004 bi sedemê nerazîbûn lê şêwazê îdaredana Yekîtî û hikûmeta herêmê bi zavdan ji bo çaksazîkirin di nava Yekîtiyê da û rawta rêfrom damezran. Lê bi sedemê wêyekê di bizavên xwe da serkeftî nebû, sala 2006 lê Yekîtî hate derve û kompaniya wişe damezran. Sala 2009 wêzgehekê dinê jiyana siyasiya Newşêran Mustafa bû. Bi armanca encamdana çaksaziyê li sîstemê siyasî û îdareya Herêma Kurdistanê ji bo helbijartinên parleman lîsta goran dirûst kir û bi destxistina 25 kursiyan ji bo yekem car li Herêma Kurdistanê li ser destê wî opozisyona parlemanî dirûst bû. Li sala 2013 jî da tevgera goran beşdarî di helbijartinên Parlemanê Kurdistanê da kir û bi destxistina 24 kursiyan bû duhemîn hêza siyasiya Kurdistanê û beriya Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê ket. Li destpêka jiyana siyasî ve Newşêran Mustafa pênc caran fermanagirtinê ji bo derçûye ku tevaya wan hatibû tuhmetbarkirin bi têkdana asayîşa welat û pîlangeriyê. Li sala 1964 da li serdemê hukmê Abdurrahman Arif da bi tuhmeta peywendî û helsorandina rêxistinên siyasî ve fermanagirtinê ji bo derçû. Li sala 1970 da li serdemê Ehmed Hesin Bekir da bi tuhmeta peywendê bi şoreş û damezrandina rêxistinên siyasî ve fermanagirtinê ji bo derçû bi 10 salên zîndanîkirinê hat hukmdan. Li dawiya sala 1978 da bi tuhmeta pîlangerî û têkdana asayîşa welat fermanagirtinê ji bo derçû. Dadgah bi hezb xiyabî sizayê bidarvekirinê ji bo derkir. Li sala 1983 da bi sedemê şoreş û bi tuhmeta pîlangerî û têkdana asayîşê ve fermanagirtinê ji bo derçû. Dadgehê bi xiyabî sizayê bidarvekirinê ji bo derkir. Ji bala encumena serkirdatiya hezba Behz ve navê wî xistine lîsta wan kesên ku dibe bihêne terorkirin. Newşêran Mustafa li piştî sala 2009 ve du carên din ji bo dadgehê hatiye gazîkirin. Cara yekem li ser daxwaza Celal Talabanî bû. Cara duhem jî li ser daxwaza Fazil Mîranî sekreterê mekteba siyasiya partî bû. Li 16 Huzeyrana 2016 de ji bo yekem car ji bal dadgeha Herêma Kurdistanê ve û li ser skalayeka partî bi tuhmeta têkdana asayîşa welat û pîlangeriyê fermanagirtinê ji bo derçû. Newşêran Mustafa ji bilî wêkê serkirdeyekê siyasî bi rojnamevan û nivîser û roşenbîrekê mezin jî têdanan. Bêtir ji 10 kitêban sebaret bi dîrok û edebê Kurdî nivîsane. Li girîngtirîn kitêbên wî pêk dihên ji Kenarê Danû bewe bo xirî navzeng pencekan yektir deşkênin Kurd û Ecem xula newele baz neda û bedem rêgawa Gulçinîn
بەشێک جێ هاواڵی نەوشێران مستەفا هەروەسا بەشێکی چاودێنی سیاسی دوێ باوەرێدانە. نەوشێران مستەفا لە ژیانە سیاسیە خۆدا بەردەوام کەسێکێ گۆم هەژێن بووە و هەرتمژی جانە یاخیبوونێ تێدا بووە و کێم جارجی بە واقعی باو ڕازی بووە لێ ئەف ڕۆحا یاخیبوونێ دەژی 73 ساڵێدا مەیدانە سیاسیە کوردستانێ بجهێشت.